Xelkên Hesekê bi merasîmeke biheybet cenazeyê pênc şervanên Qesedê yên ku di êrîşa grûpên girêdayî Îranê de li Dêra Zorê şehîd bûne oxir kirin. Merasîma oxirkirinê bi beşdariya bi hezaran şêniyên Hesekê, rûspiyên herêmê, Qesedê û nûnerên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Goristana Şehîd Dicwar a li gundê Dawidiyê yê Hesekê hate lidarxistin. Li goristanê axaftin ji aliyê Meclisa Malbatê Şehîdan û hêzên leşkerî ve hatin kirin. Axêveran dan zanîn ku ji bo gel azad be şehîdan canê xwe feda kirin. Fedekariyên wan dê herdem di dîrokê de zindî bin. Piştî axaftinan nasnameyên şehîdan hatin xwendin û radestî malbatên wan hatin kirin. Cenazeyê şehîdan di nava sloganên Şehîd namirin de hatin oxirkirin. Şehîd namirin, şehîd namirin. Wek vê malbatê derbakî giran bû. Em şehadeta van her pênc lehengan li Serok Apo û li gelê Kurd û Ereb û Siryan pîroz dikin. Ev e şoreşa me şoreşa biratiya gelan e. Ev 12 sal em li hemberî nîzama Tirkî û nîzama Îranî û nîzama Sûrî em şer dikin. Ji bo ku em bigihên biratiyekê ev gelê Kurd û Ereb û Siryan bi hev re li Rojavayê Kurdistanê bi hev re jiyan bikin. Di netîcê de destkeftiyê ku ketî destê gelê Kurd û Ereb de û biratiya ku heyê diyar dike ne dewleta Tirk a faşist û ne dewleta Îranê a zalim a bê exlaq bê ûjdan qebûl nake û him pêr alîkarî wê dewleta Sûriyê jî bi êrîşên bi her alî de êrîşî van destkeftiya dike, dixwaze tenê vê biratiya û hevgirtina Kurd û Ereb û Siryan bi hev re li Rojavayê Kurdistanê ew jî got bi saya fikrê Serok Apo, felsefa Serok Apo, felsefa biratiya gelayî qebûl nake. Tirs ketî nava wan de û ev xet em ê ser bimeşin û berxwedaniya şehîda em soz didin li hindir goristana şehîda em ê dewam bikin. Yanî ne tiştekî nihe destpêka şoreşê de milîşiyatê Îran bi em rejîma Sûrî bi hem Erdogan bi Hizbul Edala û Tenya bi ev êrîş dewam e yanî metirsîn heye rêveberiya xweser û hem naxwaze hevbeş Kurd, Ereb, Suryan bi hevdûr jiyan bikin.